Hikûmeta Şamê mûçeyên karmendan bilind dike. Lê bayê serîhildanekê radibe. Li wan herêman çi rû dide? Li Şam, Siweyda, Der'a, Hims, Ceblê û Tartûsê xwepêşandan tên lidarxistin û grev tên ragihandin. Li gelek deveran rê jî hatin girtin. Çimkî birçîbûn hêrsa şêniyan diteqîne û daxwaz dikin ku pariyê nanê zarokên xwe peyda bikin. Krîza aboriyê cih li El Esed teng dike. Li Sûriyeyê dolarê Amerîkayî roj li dû rojê rekorên nû tomar dike û lîreya Sûriyayî nirxê xwe winda dike. Lewra Xwedê giravî hikûmeta Şamê mizgîniyek da û mûçeyên karmendan bi radeya 100% bilind kirin. Îro roj di zik hev de mûçe dikin 25 dolarên Amerîkayî. Lê piştî pênc deqeyan nirxê sotemeniyê jî bi heman radeyê zêde kir. Litreya mazot û benzînê digihêje 15,000 lîreyên Sûriyayî û torbeke nan bi 5,000an peyda nabe. Tevî ku berî demekê serokê hikûmeta Şamê Beşar el Esed gotibû wan zor li zagona Qeyserê biriye. Lê kolan xwedî gotineka din e. Hêdî hêdî ev xwepêşandan û nerazîbûn berfireh dibin û tu çare li ba nabe. Gelo vê carê dê hikûmeta Şamê çawa xwe rizgar bike?